Mijara girtiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê rojane di rojê vê de ye. Ji demekê ta demeke din hin endam û serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd NKS têne girtin û berdan ne. Û li barê vê yekê û di dema kuşeşkesên din doh li Qamişlo hatin serbestberdan ne. Ji nav wan serkirdeyê Partiya Yekîtiyê Abdullah Gedo û li gorî helwesta NKS ye, ev kiryar nîşana binkeftinên siyasî yên ku PYD tê derbas dibin ne. PYD dixwazim bêjim nû ev kiryarê Kurdistanê bi vî şêwayê kînî ev delîlê têkçûna nîşana têkçûna PYD di astê siyasî de de hemû aradê ji ber wilo jî PYD vê lêvegereke ji xwe çêke vegere projeya netewî kurdî rêkeftinê di nav medhenê di vê qûnaxa nazik de gerek em karibin hev vegerin û berê tenê jî dixwazim bêjim nû evana tu carî nakevin bazarê siyasî heta nîgo ev fedaet û menaxat neyên xulqandin wê ew rû niştin nebin. Hevbendiya niştîmanî ji aliyê xwe ve tekez dike ku wan li gel tevdemê ev mijar gengeşe kirine û li ser zimanê serkirdeyê hevbendiyê ev kiryar nakevin xizmeta li hevkirina siyasî ye. Di heman dema ku karê NKS dikeve berjewendiya dewletên herêmî de li gorî nêrîna navborî ye. Tevdem jî me ev helwest daxuya kirin. Em bi giştî yani em nebgirtinê siyasîranê. Tevî got em dibînin siyasetekî îro beşek ji NKS-ê dike siyasetin dikeve ecendatê, xizmeta ecendatê hin dewletê herêmî de eziyetek mezin, alozek mezin digihîne qediya kurdî. Li barê dosyeya girtina siyasî ji hêla esayişa rêveberiya xwe ser ve partiya pêşverû dibîne ku serbestberdana vangirtiyan nîşanê dide û zemîneke saz dike ji bo danûstandinan di navbera her du aliyên nakok NKS-ê û tevdemê de. Girtina siyasî nakeve xidmet ta tefahuma kurdî. Baweriya me de a herî baş geîro hêzên siyasî kurdî bêtir nêzîkî hev dibûn vê merhelê de. Hêviya me ew jî ge berdana van kesên îro hatine berdan, ew girtiyên hatibûn berdan, têkeve xidmeta nêzîkbûna tevdemê û NKS-ê bi taybet, heta nîgî mikaribin bi hev re gavek dibavêjin divê qonaxa hestiyar de agê kurdê derbas dibin. Hêjayê bêrxistinê ye li serdema şeş mehan bi dehan endam û serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd hatibûn zindankirin ne û niha piştî serbestberdana tevahiya girtiyan tenê ragihînerê Yekîtî Mîdya Alan Selîm di zindana Alaya ya bajarê Qamişlo de girtî maye.